Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 28 Sibat 2026 roja Şemiyê em ê ji we re bultena danê saet heftan pêşkêş bikin piştê vê navberê. Bînerên hêja bi yek gotinê Rojhilata Navîn dikele îro aloziya li Rojhilata Navîn derbasî qonaxeke tundtir bûye. Hikûmeta Îsraîlê ragihand ku bi hevrêziya bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re êrişên hewayî yên li pêşberî rejîma Îranê daye destpêkirin li Tehran û gelek welatên Rojhilata Navîn êdî bi van êrişan hejiyan tirsek mezin derketiye pêş. Piştî êrişa Amerîka Îsraîlê, Îranê jî êrişî bêtirî şeş welatên li Rojhilata Navîn yên ku navendên baregehên hêzên Amerîkayê lê heye kir. Lîderên gelek welatan ên cîhanê banga rawestandina aloziyê kirin lê kî li wan guhdar bike? Rewşa dawî ya li Îranê metirsiyeke mezin daye avakirin. Di nava bultena xwe ya saet heftan de em ê bi awayeke giştî rewşa dawî ya Îranê û hem jî dîmenên zindî yên têkildarê vê rewşê derketiye bi bînerên hêja re parve bikin û nûçeya yekem em dest pê bikin ku ew jî ji saetên sibehê ve li Rojhilata Navîn şereke mezin ê leşkerî dest pê kir. Artêşa Îsraîlê bi hevrêziya bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re êrişên berfireh yên hewayî û mûşekî li ser Îranê da dest pê kirin. Piştî vê Îranê jî êrişî baregehên Amerîkayê yên li welatên Rojhilata Navîn kir. Dengê teqînan ên bihêz û dûman ji nava Îranê bilind dibe. Reutersê ragihand ku Wezîrê Parastinê yê Îranê û Serokê Supeyê Pasdaran hatine kuştin. Wezîrê Derve yê Îranê jî ragihand ku tiştek ji Xameneyî nehatiye lê dibe berpirsek yan du berpirsên wan hatibin kuştin. Di êrişa Amerîka-Îsraîlê de gelek bajarên Îranê têne armanckirin. Li gelek bajaran peywendiyên telefonî qut bûne. Hikûmeta Îranê ragihand ku êriş li ser hedefên nukleerî û leşkerî ne û hişyariyeke li seranserî welat hate dayîn. Piştî van bangaziyan rejîma Îranê dest bi bersivdayîna êrişan kir. Artêşa Îranê bi dron û mûşekan êrişên Îsraîl û baregên Amerîka yên li Rojhilata Navîn kir. Taybet navendên Amerîka yên li Qeter, Kuwêt, Îmarat û Bahreynê hatin armanckirin. Beşa Peywendiyên Giştî ya Supeyê Pasdaran ragihand ku di encama êrişên wan û mûşekên yên li baregehên Amerîkayê de heta niha herî kêm 200 leşker hatine kuştin yan jî birîndar bûne. Her çendî li hin welatan hin mûşek di hewayê de hatine bêbandorkirin jî li Abu Dabî kesek hate kuştin. Welatên Kendavê piştî êrişên mûşekî yên Îranê qada xwe ya hewayî girtin. Sîren li Îraq, Kuwêt, Qeter û hin deverên Îmaratê dewam dikin. Îranê ragihand ku hemû hedefên leşkerî yên Amerîka û hevalbendên wê armanca wan a êrişên rewa ne. Mînerên hêja bîlançoya şerê Îsraîl-Amerîkayê a li dijî Îranê dayî destpêkirin giran dibe. Di êrişeke asmanî ya Îsraîlê de li başûrê Îranê herî kêm 51 xwendekar hatine kuştin. Ajansa Nûçan ya Îranê Tasnîm ragihand ku dibistaneke seretayî li parêzgeha Hurmîzganê raste rast bûye armanca êrişan. Parêzgerê navçeya ku dibistan lê ye got, Di êrişa mûşekî ya Îsraîlê ya îro sibehê li ser dibistana seretayî ya keçan li navçeyê heta niha 51 xwendekar hatine kuştin. Her wiha hate gotin 60 xwendekar jî birîndar bûne. Xelkê herêmê bi derfetên xwe hewl dan xwendekaran ji nava avahiya hilweşayî derxînin. Hate diyarkirin ku di dema êrişê de 170 xwendekar li dibistanî bûn. Hêjayî bibîrxistinê ku parêzgeha Hurmizganê gelek baregehên deryayî yên Îranê lê ne. Belê her êrişên Îsraîl û Amerîka yên li ser Îranê re jî bi van welatan re sinûrdar nemaye. Îranê êrişî du navendên Amerîka yên li Hewlêrê kir hemwextî vê êrişî baregeha Heşda Şe'bî yên li navça Iraqê jî kir. Li gorî çavkaniyên taybet yên ajansa Rojnewsê Îranê êrişî Konsulxaneya Amerîka û baregehên leşkerî yên Amerîka ya li navça Herîr a ser bi parêzgeha Hewlêrê kir. Lê heta niha zerar û ziyanên êrişê nehatine eşkerekirin. Li Hewlêrê jî êrişeke mûşekî ya Îranê li ser Konsulxaneya Amerîkayê hate têkbirin. Piştî êrişan, Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku ji ber rewşa aloz ya li herêmê çar roj. bêhndana fermî hatiye ragihandin. Li gor agahiyan li herêma Cerf Sexîr ya ser bi parêzgeha Babîlê êrişeke hewayî pêk hatiye û di encamê de du endamên hêzên Heşda Şeibî jî mirine. Tê gotin gelek jî birîndar bûne. Hemwextî van êrişan Hizbullaha Iraqê û Tevgera Nuceba ya Iraqê jê ragihandin ku ew ê tevlî şerê li dijî Amerîka Îsraîlê bibin. Aliyan gotin ew ê êrişî baregeha Amerîkayê bikin. Wezîrê Karên Derve yê Iraqê Fuad Hisên li gel Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Araqçî bi telefonê axivî. Araqçî hişyarî da ku Îran wê baregehên leşkerî yên Amerîka yên li Iraqê bike armanca êrişên xwe. Belê bînerên hêja di wexteke ku rewş bi awayeke giştî wisa dewam diket li rewşa li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê jî gelek tê mereqkirin ji bo vê yekê em ê hema agahiyên herî dawiyê jî ji hevalê xwe ya rojnamevan Ayhan Urmiye werbigirin. Ayhan dema te xweş be. Dem baş serçava. Ayhan hema em ji wê yekê dest pê bikin bi taybetî hema piştî ev êrişên ku li ser herêmê hatin dest pê kirin ku li ser Îranê hatin dest pê kirin êdî gelê Kurd bala wan ket ser Rojhilatê Kurdistanê û bala cîhanê jî ket ser rewşa li Îranê niha bi awayeke giştî rewş hem li Rojhilatê Kurdistanê û hem jî li Îranê çawa ye? Îro saet derdorê nehê sibehê bi dema ez bêjim Tehranê ev hêriş hat kirin. Dihat famkirin ku hêrişek bê kirin. Em bêr nekin çend roj beriyan roja pêncşemê di Jenevê di Swîsra de ji bo ku Îran û Amerîka muzakere bikin rêyek çareseriyekî peyda bikin da ku şer neyê kirin. Û dewleta Amerîka bi taybet şexsê Trump baweriya wî bi zor anîn ji bo ku aştiyê bîne û ewana negihîştin encama xwe û saet nehê hinekî mirov destpêkê de dikarî bêjî ku Îran tevî şokekî bûye lê ev mirov dêxe şerê navbera Îran û Îsraîlê ê ku havînê çêbû 12 roja çêbû Îran heta nehdeh saetan di nav şokekî mezin de bû di destpêkê de gelekî Ez bêjim fermandarê wan yê gelekî mezin hatin kuştin. Di vê darê de mirov dikare bibêje ku haziriyekî her alî de hebû lê dîsan jî ez bêjim nûçeyên gelek nayên ji derve ji ber ku yekek ji hedefên serekî ku îro Tehranê de hatî kirin pastor bû. Pastor ciyekê ku ez bêjim rayedarên dewletê ji serokkomar heta Bê terehberî şexsê Xamneyî vê derê rûdinên. Gelek nûçe hene ku destpêkê de ya çi be Xamneyî hatibe kuştin yan Şemxanî hatibe kuştin. Gelek şexsên navdar in, rayedarên dewletê bin hatibin kuştin. Hetanî niha gelek nehatine piştrastkirin di demê de yê kifşke gawa dî derdorê saetek beriya niha televîzyona El Alem gotî ku Xamneyî ê peyamekî televîzyonî bide. Gelo ev peyam hatiye qeydkirin berê yan hatî kuştin hê ne diyar e. Em bendê ne ku bizanin gelo ew peyam yê hebe. Heta niha rayedarên Îranê bilî Wezîrê Derve yê Îranê ku bi awayekî zindî li gel medya heta Amerîka jî axivtibî, rayedarên Îranê piranî bi rêya telefonê beşdarî bernameyên televîzyonê bûne. Belê. Niha Ayhan em gelek mijarên ku têkildarê rewşa Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî mereq dikin. Ev êrişên ku li ser Îranê pêk hatin gelo mîna êrişên meha Hezîrana derbasbûyê ye ya sala derbasbûyê ye ango em bêjin vê carê Amerîka û Îsraîl diya xwe de israr dikin rejîma li Îranê bidin guhertin. Heya niha gelek cara Trump di daxuyaniyê xwe de digot ku ev biryar biryara Îranê ye yan me qesda wê nîne der ku em bixwazin rejîma Îranê bixwazin biguherînin. Yanê şevê dî ev peyama ku berê mirov zane hatiye qeydkirin di aliyê Trump de dibêje ku me gelekî hewl da ku bi rêya dîplomasiyê çêbibe lê çi çare me re nehiştin em hêriş bikin ser Îranê heta bangewazî dike ku leşkerên Îranê ne ku sîlahê xwe danên û şer nekin da ku canê xwe xilas bikin û dawiyê de jî wisa dibêje, dibêje ew dema yanî her kesek xwe biparêze malê xwe de dernekevin dema me karê xwe xilas kir ev biryar biryara we ye. Di heman demê Netanyahu jî di peyamekê de taybet jî balê dikişîne ser kêmnetewên Îranê jî dibêje mesela Hem Kurd, hem Belûç, hem Azerî, hem Erebên ku di Îranê de bin. Taqê wê zorê de dibê xwe derxînin û ji bo Îranekî demokratîk bixwazin xwe amade bikin û qedera xwe bigirin destê xwe. Lê yek tiştê ji dibê temaşevanê me bizane yanê Îran dewletekî gelekî mezin e rast e gelek kes dikarin wekî Sûriye yan Lîbya yan Efxanistanê bibînin lê milyonek û 600,000 kîlometrê çarçowe tenê meslatiya Îranê ye û wekî tê zanîn ku Amerîka Naxwaze leşkerê xwe bêxe di xaka Îranê de û tenê ev hêriş hêrişên hewayî bin. Ev hêrişê çiqasî bi bandor bin rojê pêşiya me de em bizanin. Di nûçeya ku we ji belav kirî diyar e ku Îran bersivekî mezin dide. Îran rayedarên Îranê tim tehdîd dikirin em hem bo muzakereyê amade ne hem bo şer amade ne. Me dît ku Îranê herî kêm di nûçeyê xwe de dibêje ku 14 bargehên leşkerî yan Amerîka bûne hedefa Fuze û mûşekên Îranê xisareke gelekî mezin gihîştiye wan. Heta di Erebistanê de jî hinek bargeh hatine lêxistin. Behreynê de her wisa Kuweytê de û gelek dewletên derdor heta Dubeyê de jî em dibînin nûçeyê herî dawî de me dît ew ke. A tiştek gelek girîngtir jî ez bixwazim vere bêjim ku nûçeyê we de nebû ew e ku ev tengava Hormuz heye ev a ku 30% petrola dinyayê tê de derbas dibe. Em di aliyê resmî de fermî de wana îlan kiriye ku ew ê hatî girtin. Nabe çi ev gemiyên keştiyên ku petrolê, neftê dibin ewana nabê di vê derê de derbas kirin. Ev wekî tehdîd ji bo ku bihayê petrolê zêde bike her tim Îranê bi kar aniye wekî diyar wana ev hewl heye ku vê qirikê bigirin, qirika Hormuz jê re dibêjin. Belê ji xwe her beriya niha jî çend caran gefa wê yekê xwaribû ku eger êrîş pêk were ew ê kendava Hormuzê bigire anga tangava wî ya. Lê li aliyeke din jî ev di demên dawiyê de bi taybetî li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hîna jî çalakiyên ku di çarçoveya Jin Jiyan Azadî de pêk dihatin rewşa aboriya li nava Îranê ji aliyê her kesê ve tê zanîn û bertekên li dijî vê yekê jî hebûn ji ber ku her kesê digot êdî nikarin debara jiyana xwe bikin. Gelo mîna êrişa Hezîranê wê xelkê Îranê li hemberî van êrişên ku heyî Wê bêdeng bimînin, wê bizanin ku ev êrîş ne di berjewendiya wan de ye, ango em bêjin vê carê xelk jî wê li hemberî rejîma Îranê li qadan bin. Yanî çi niha tê xuyakirin? Belê, berê berê ku Îsraîl bixwaze hêrişê Îranê jî bike, rewş gelekî ne baş bû. Salê beriya de ber şorişa Jin Jiyan Azadî bi rastî rewşa têkoşînê seredanên ku Îranê de miço bi astekî gelekî meztir de diyar bû xelk hemû yan Îranê ku pêngaveke dî paş ve nayê havêtin. Êdî piştî şerê Îsraîlê yê 12 rojî jî elbet ku gelek Îsraîl bendewar bû ku xelk derkeve bixwaze rejîmê têk bibe. Lê hinekî sempatî yanî çêbû ji bo gelê Îranê ku ne em naxwazin çêrê li ser Îranê çêbe lewma ez bêjim xwepêşandan çênebûn di wê serdemê de çend meh ser de derbas bûn. Wekî hûn jî dizanin rewşa aborî ya Îranê rewşekî gelekî gelekî xirab e û ambargoyên mezin ên ku li ser Îranê hene ku mixabin rewşa xelkê bi taybet rewşekî gelek gelekî nebaş e heya ku bazariyên Tehranê ez dikarim bêjim heman dîsa ser ev berdewamiya Jin Jiyan Azadiyê bû lê bi aliyekî dî ve pîçekî mirov dikare bêje Çû lê ev gelek kes hatin kuştin mixabin bi dehan hezar insan hatin kuştin. Yanî Îran dikarim bêjim meşruiyeta xwe ya navxweyî jî ji dest da. Yanî ew meşruiyeta ku eger bêjim mirov bêje 20% jî pişta wan bû, êdî Îrana berê ev Îran nemaye. Li ser Rojhilatê Kurdistanê jî eger bixwazim bibêjim. Rojhilatê Kurdistanê yanî 47 sal roja ku Komara Îslamî hat ser kar ji wan re got na em naxwazin em sîstemekî demokratîk dixwazin, mafê xwe dixwazin. Xumeynî wê serdemê de cîhad îlan kir hemberî Kurda, hêriş ser Kurdistanê hat çêkirin. Bi dehan hezar Kurd hatin qetlîam kirin. Qetlîam di Kurdistanê de rêz kirin. Ew berxwedane hêj berdewam e heta berhê Jin Jiyan Azadî wisa berdewam e. Ez verê ji bêjim ku navenda diyaloga partiyên Kurdistanî hebû bi taybet piştî ev hêrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê ez bawerim dersekî gelek mezin bû bi parçeyê din ê Kurdistanê ku hevgirtin çiqasî girîng e. Ser vê esasê de peymanek hate îmzakirin di nav bera ji tevî PJAK Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê, Xebatê, PAKê û her wisa Komelê ev bandorekî gelekî mezin danê wekî opozisyonekî demokratîk mixabin Îranê de ne ewqasî bihêz e yekemîn opozisyon e ku gelek piştgîriya ez bêjim netewên demokratîk falan jî bi xwe re hebûn. Îro dibînin gelek bargehên leşkeriyan ev. Ez bêjim Îran jî re dibêje bajarên mûşekî, ev bargehên mûşekên ku piraniya wan wekî tunelên gelekî mezin binê erd di nav çiyan de çêkirine herêma Kirmanşahê, herêma Îlamê ev deneroj hatine bombarankirin. Li aliyê dî ve ev biryara Kurdan ser Yekîtiya Netewî ser ser vê yekê ku partiyê Kurdan li hev bigirin biryarekî hevbeş bixwazin bistînin helbet ku dilê Rojhilatê Kurdistanê, gelê Rojhilatê Kurdistanê helbet dilgerm dike bo pêşerojekê ku bikarin gotina xwe danên ser kursiyê, bikarin di aliyê navnetewî de jî wekî nûnerên Kurd a pênc partiyên ku hene bikarin nûnertiyekî hêja ji bo gelê Kurd bikin. Belê. Ayhan bi li her pirsa min ya dawiyê jî têkildarî vê carê weke texmînekî te be têkildarî ev şerê ku êrişên ku hatiye destpêkirin gelo ew ê tenê Li di navbera her sê welatan de bimîne ango weke roja destpêkê roja îro me dît ku Rojhilata Navîn hemû wê ji vê şere bandor bibe û ev yek wê bandoreke neyênî pir mezin li ser herêmê bike. Ev girêdayî wê hindê ku mirov bixwaze bizane ku ev dewletên derdor çi dixwazin. Mesela Tirkiye çi dixwaze ez gelek girîng dibînim behsa vîya jî bikim. Ji ber ku Tirkiye tehdîd dikir eger şerek Îranê de çêbeyî penaber derbazî Tirkiyê bibin. Ser vê esasê de heta tehdîda wî hindî hebû ku ev herêmekî tampon bixwaze çêbike ku dikeve herêma cihê ku ez jê dijîm ji Makoyê bigire heta Urmiyê bigire. Ev tehdîdek bû ji bo ku hêzên Kurdî nexwazin ji bo mafên Kurda tiştekî bikin. Alî divê Îran Ez bêjim hêzên proxy hene, ev hêzên ku wekî Hizbullahê, wekî Heşda Şe'biyê, wekî Ketabê Hizbullah, wekî Hûsiyên ku Yemenê de hene, alîgirê alîgirên wan in bi salan e bi milyar dolara Îran pere, sîlah her tişteyî dida wan. Ewan jî yanê di demê dawî de herî kêm piştî ku Îsraîlê ev hêrişa heftê Oktobrê hebû li ser Hemasê bo Îsraîlê, ev Îsraîl ev tişta ku dixwaze ez dibêje ku ez plana nû a Rojhilata Navîn dixwazim. Alî dibe Îranê hetanî niha Bi kuştina heta Qasim Suleymanî dema bi fermana Trump serdema yekemîn a Trump hat ser kar Qasim Suleymanî hat kuştin bi destûra wî. Îranê gelek hewl da hinekî bertek nîşan bide. Ew bertek bertekek bû ku bi Amerîka re digot mesela ez ê vê bargeha te bidim xebera te pê hebe. Heta eger Amerîka ji bixwest tiştek bike ji Îranê re xeber dişandin. Heta cara dawî ku Amerîka Ev bi B-2 ev bargehên etomî yên Îranê dabûn. Berî wî Hakan Fîdan re gotin ku ji Îranê re bêjin ku ez dixwazim wan bixim. Lê ew vê carê hinekî rewş ber bi xerab cureyekî din ez dixwazim bêjim. Piranî ku Elî Xamineyî tim ev tehdîde dikir ku em ji bo muzakereyê jî amade ne, em bo şer jî amade ne. Yanî tiliya me li ser tetîkê ye, em em dikarin êdî ev şer nabe şerê Îran û Îsraîl û Amerîka, ev şer dibe şerekî herêmî. Lema em dibînin jî yanî mesela îro hêrişên Îranê de ser şeş herî kêm şeş welatên derdorê xwe ser bargehên ez bêjim Amerîka de girtî û ev tehdîda xwe ya mezin Yanê mirov dikare bêje kiriye bi rastî meriyetê lê de vê derê pirs çêdibe ku biryara Amerîka, Îsraîlê heta ez bêjim ez bêjim dewletên Ewropî wekî Fransa wekî wekî Îngilîzê yê çawa be ev dê demekî gelek kin de yê were eşkerekirin bi taybet ku min got berê jî meşrûiyeta dewleta Îranê di nav xwe de gelek nemaye di aliyê ekonomî dewleteka ku têk diçe xelk di rewşekî gelek xirab de ye. Aliyê dive ji ka Îran yê çi qasî bikare ber xwe bide yan ev ez bêjim ev mûşekên Îranê heta ku bên bikeve xeta operasyonê ku bikare hêriş bike xeta pratîkê de mexseda min ev yê çi qasî çend roja bikare ber xwe bide ew ew hêrişene çi qasî yê dijwartir bibin roj bi roj ji ber ku Amerîka û Îsraîlê ez bawerim her duya jî îlan kiriye Di destpêkê de ev ê heta çar roj ev hêrişene wisa berdewam bibin. Lê wekî diyar Amerîka hemû senaryo danîne pêşiya xwe wekî senaryoyekî ku heta eger şer bixwaze demdirêj bixwaze bibe. Yekek ji tiştê ku gelek cara ev e ji balkêş e ez ji we re bêjim ku Amerîka belkî heta bikare bi Îranê re carek din bikeve bikeve muzakereyê yanî teslîmbûna 100% a Îranê bibîne Ji ber ku eger Îran bêje ez ê dev ji mûşekê xwe berdim û dev ji ev enerjiya nukleer ya atoma xwe berdim, dibe ku bi kuştina Xamineyî, bi kuştina hinek fermandarê wan bixwaze bi bedeneya heman rejîmê bixwaze bi wan re pêk were û wan re êdî ne gelek girîng e ku Yanî tu dibêjî ev êrişên ku Ayhan Abad, tu dibêjî ev êrişên ku niha hatine destpêkirin û ji bo çar rojan hatine diyarkirin, Êrişên ku wê gelo Îranê ji biryardariya wê daxin yan na ango wê bînin li ser muzakerê û li gorî wan daxwazên xwe pê bidin qebûlkirin yan na ye. Hevalê me yê rojnamevan Ayhan. Urmiyeyê wek hûn jî ji paşnavê wî diyar dibe ku ji xelkê me yê Rojhilatê Kurdistanê li ser van agahiyên ku te bi bînerên me re parve kirin gelek gelek spasiya te dikin. Her hebî hevala Ayhan. Gelek spas weşan xweş. Belê bînerên hêja wekî hevalê me yê rojnamevan Ayhan Urmiyeyê diyar kirî ku di êrişa ku ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve ya li ser herêmê pêk hatî de êdî rewşa metirsîdar ya li Rojhilata Navîn bi awayeke giştî derketiye pêş. Îranê jî li pêşberî van êrişan heta niha bi qasî 14 baregehên Amerîka yên li Rojhilata Navîn kiriye armanca êrişên xwe tê gotin ango îdia dike bêtirî 200 leşkerên Amerîkayê hatine kuştin û birîndar bûne. Hem wextê vê yekê jî heta niha ev şerê ku roja yekem e dest pê kirî bilavê şeş welatên li Rojhilata Navîn bûye lê ne tenê ev di nûçeyên me yên rêzî de jî em ê berfirehî li ser vê yekê agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Her wiha di dema weşanê de me bi hevalê xwe ya rojnamevan Ayhan re agahî werdigirt jî ew dîmenên ku li ser ekranan jî dîmenên zindî yên van kêliyan yên ku ji Îran yên ku ji Îsraîlê bûn me xwest bênên li ser ekranan ku di van kêliyan de rewş bi çawa ye. Dîmenên li Îranê jî pir zehmetî tên peydakirin ji ber ku peywendiyên bi taybet yên ragihandinê hema bêje qut bûye li taybet li Rojhilatê Kurdistanê. Di nûçameya rêzî de jî têkildarî wê yekê ye ku mûşekên Îsraîlê ne tenê şerê ku di navbera her du aliyan de bandor li wan kiriye. Mûşekên şerê Îsraîlê û Îranê Vê carê derbasî nava başûrê Sûriyeyê jî bûne ku li Swêdayê di encama ketina mûşekekê de pênc kes hatine kuştin. Li herêma Sinayê ya bajarê Swêdayê mûşekek li avahiyekê ket, ajansa nûçeyan ya Hawarê eşkere kir ku di encamê de pênc kes hatine kuştin û hejmarek jî birîndar bûye. Li gor heman jêderê pênc cenaze gihiştine nexweşxaneya bajar. Li gundê Hîrana yê Quneytreyê jî mûşekek ket lê tu ziyan çênebûn. Piştî vê jî hikûmeta demkî ya Şamê hemû geştên asmanî yên welat bo demeke nediyar rawestandin. Her wekî daxwaz kir ku bila tu kes berê xwe nede balafirxaneyên Heleb û Şamê yên navneteweyî. عدي عدي احنا خايفين يضربوا شيء صاروخ ثاني يا شباب التجمعات يا شباب Bi Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu ragihand ku wan bi Amerîkayê re dest bi operasyoneke leşkerî kiriye. Netanyahu diyar kir ku armanca van êrişan bi dawîanîna gef desthilata Îranê ye. Her wiha da zanîn ku ew dixwazin derfetekê bidin pêkhateyên Îranê da ku çarenivîsa xwe diyar bikin. Netanyahu diyar kir ku ev gav ji bo rêlibergirtina çekdarbûyîna bi çeka nukleerî ya Tehranê ye û got, Demeke kurt berê Îsraîl û Dewletên Yekbûyên Amerîka operasyonek dest pê kirin da ku gefa hebûnê ji holê rakin. Xebata me ya hevbeş dê şert û mercan ji bo gelê wêrek ê Îranê biafirîne da ku çarenûsa xwe bigire destê xwe û wiha bilêv kir, Dem hatiye ku hemû gelên Îranê ji bo zordariyê xilas bibin û Îraneke azad û aştîxwaz ava bikin. Bînerên hêja îro ji gelek welatan jî peyam hatin lê beriya ku em derbazî peyamên wan welatan bibin yek ji peyama herî zêde li bendê bûn ku ji aliyê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ve hat. Trump ragihand ku wan operasyoneke berfireh a li dijî Îranê daye destpêkirin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump diyar kir ku Amerîka jî tevlî êrişên Îsraîlê yên li dijî Îranê bûne. Trump bangî artêşa Îranê kir ku çekan deynin û ji gelê Îranê re jî got, hikûmeta xwe bi dest bixin. Trump sedemên operasyonê bi polîtîkayên 47 salên dawî yên rejîma Îranê ve girêdan û got, Rejîma Îranê 47 sal in dirûşmeyên Mirin ji bo Amerîkayê berz dike. Li dijî hevalbendên me kampanyayeke bê dawî ya xwînrijandinê birêve dibe. Armanca me tunekirina gefên rejîma Îranê û parastina gelê Amerîkayê ye. Belê gelek welatên cîhanê jî derheqê êrişên Îsraîl-Amerîka yên li dijî Îranê û bersivên Tehranê daxuyanî dan û helwesta xwe nîşan dan. Rûsyê helwesta xwe nîşan da û got, Ev rûyê rast yê Amerîkayê ye û hemû danûstandinên bi Îranê re nixumandina armanca sereke bûn. Wezîrê Derve yê Rûsyayê bi hempişeyê xwe yê Îranê re axivî û êrişên li dijî wê wekî binpêkirineke ji pîvan û rêgezên navneteweyî bi nav kir. Fransa, Almanya û Brîtanya êrişên Îranê yên li dijî welatên herêmê şermezar kir û ragihand ew beşdarî êrişên Îsraîlê û Amerîkayê nebûne. Serokê Fransayê Emmanuel Macron xwest civîneke lezgîn ya Meclisa Ewlekariyê were lidarxistin û ji Îranê xwest ku dûrî çekên nukleerî bikeve. Netewên Yekbûyî jî êrişên Îsraîl, Amerîka û bersivên Îranê şermezar kirin û daxwaz kir ku aliyên şer li danûstandinan vegerin. Yekîtiya Ewropayê jî daxwaz kir ku ev êriş cihê nîgeraniyê ne û carekê din gereke were rawestandin. Iraqê êrişên li ser Îranê şermezar kir û destnîşan kir ku ev hewldaneke bo kişandina Iraqê di nava şerekî de ye. Welatên Kendavê wekî Erebîstana Siûdî, Qeter, Bahreyn û Kuweytê nîgeraniyên xwe anîn ziman û bersev dan mûşekên Îranê yên li welatê xwe. Urdun û her wiha Omanê ragihand ku ew ne alîgirê şer in û gelek were gerek were rawestandin. Wezîrê Derve yê Pakistanê Muhammed Îshaq Dar bi hevkarê xwe yê Îranê Ebbas Araqçî re telefonek peywendî pêk anî. Dar got, ew êrişên Amerîka û Îsraîlê bi tundî şermezar dikin û wan weke ne rewa bi nav dike. Bînerên hêja piştî ev êrişên li ser Îranê hatin destpêkirin yek ji mijarên ku herî zêde ango em bijîn yek ji hêzên herî sereke yên ku çav ket li ser hêzên Kurd yên li Rojhilatê Kurdistanê bûn ku endamê Meclisa Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê PJK Mazlûm Heftan têkildarî bûyerên li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê axivî. Mazlûm Heftan diyar kir ku armanca wan Îraneke demokratîk e û got, Çi Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li ser Îranê êrişan bike çi neke. Em li guhertineke rejîmê bigerin ku Kurdên li Rojhilatê Kurdistanê bikaribin bi awayekî azad xwe birêve bibin. Armanc û hedefa ewe nîne ku bîbine layenê hêzêk. Ne layenê hêzêk bîm ke hicûm bike dine ser Êran, ne layenê Êran bîme reyeke weziyete biparêzin. Îme xweman xetisî ne. Ew xetisî îme nasnameyek man heye. Bi esasa wê îme kar kêmin teviyeten. Raye îme netwên wê mesele bişîn bîne hetmen layenêk Ya layena Amrîka bîn ya layena Îran bîn. Meseleyê me ciya ye. Meseleyê îme ser esas yekî me bitwenîm ew xelk mane we azadî we nasnameyê xwe. Yanî îme Îranek demokratîk re xwe man armanc kirdîne. Heqîqeten îme Îranê tuwayîm ku ew Îrane lamerkezî bû xelkegane tir xelkî me şû xelke kurd we nawya Bitwenin çareyê xwe diyar bikin. Ema hedefî me derwaqe tehewula demokratîkê Êran e. Ka ew tehewula demokratîk erra kulliyetê Êranê de û dirist bûd. Wextêk îcûre bûd bêguman Kurdistan û xelkê Kurdîş sûdmende ew demokrasiyê bûn. Ta elan muşkila eslî merdim merkezîbûnê deselat e. Ew merkezîbûn ferq nake ki kî bû. Pêştir rejîmê Qacar bû, piştî wî Şah û Pehlewî bû, pişa bûye Wilayetê Feqî. Ewana rengegan û nawegan teqîr kirine çun sîstem sîstemek deselatdarê nawendî ye. Ew nawendîbûn hemîşe muşkilata eslî wê xelkege rê tiştekî me difikirîn çare li wir da nîne. Beşek esasî yê demokratîkbûnê Îran lamerkezîbûn we mudîriyete bûmî ye. Yanî xelkegan li menteqe bitwenin xweyan xweyan hukum we rêw bin. Belê bînerên hêja niha jî ji bo têkildarê rewşa Rojhilatê Kurdistanê û vê carê projeyên ku herî zêde ji aliyê hêzên Kurd hem yên leşker û hem jî siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê ve ji bo xelkê Rojhilatê Kurdistanê tê xwestin çi ye jî mêvanekî me yê hêja heye ku Zagros Enderyarî berdevkê têkiliyên derve yê PJAK ya Ewropayê ye. Heval Zagros şeva te xweş be. Şeva we û bînerên hêjayê Rûnahî TV jî xweş be. Heval Zagros em ji wê yekê hema dest pê bikin. Niha şerê di navbera Îran, Amerîka û Îsraîlê de dest pê kiriye û çavê her kesê bi taybet yê gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ye. Yek ji partiya ku herî zêde di vê çarçoveyê de xwe îspat kiriye, tê naskirin û di nava civakê de alîgiriyekê xwe pir zêde heye ew jî PJAK e. Niha her kes li benda wê yekê gelo PJAK ji bo vê mijarê çi dibêje? Yanê we jî pêşiya wî di axaftinê heval Meslûm Heften de nîşan da. Pejek zatin xwe wek beş parçeyekî vî şerê nabîne. Şer zatin wek du aliyên hegemona Rojhilata Navîn e, aliyekî Îran e û aliyekî din jî Îsraîl e şer tê meşandin û Amerîka jî alîkarî û piştgiriya Îsraîlê dike. Rastî jî qezencê gelê Îranê hemû gelên û netewên cudayê ku li Îranê hene di vî şerê de nîne. Lê milekî din de jî dewleta Îranê dewletekî ku şer difiroşe bi her kesekî, derveya sinûra xwe jî hêz bi rêxistin kiriye û ji roja destpêkê heta îro hêriş bi awayekî hêriş li ser Îsraîl dest pê kir. Yanî rojê ku dewleta Îranê çêbû sefareta Îranê, sefareta Îsraîl li Tehranê teslîmê hêzê Filistînî kir û ji wî rojê heta îro yanî dijminatî navbera wan de heye. Lê wek hêzê Kurdî em xwe parçeyekî vî şerê nabînin lê em xwe hazir dikin û me xwe jî hazir kiriye ji bo ku hem metirsî û hem derfetê ku ku ji vî şerê çê dibe ku gelê me û gelên din ê Îranê jî bi giştî herî kem zerer bikin û em bikaribin eger îmkan hebe rêveberîkî xweser, rêveberîkî wisa xwecihî ji bo gelê xwe û gelê din ê Îranê em bikaribin misoger bikin û demokrasî bûn li Îranê pêş bikeve, welatekî demokratîk û ne nawendî çê bibe. Hemû hêzê me û hemû fikr û rêxistinên me ev e û bi rastî jî hem dervê welat û hem li hundirê welat hejek xwedê rêxistin dikarim bêjim cidîtirîn opozîsyona Îranî ye. Belê. Niha Heval Zagros, beriya niha jî pênc partiyên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê peymanek îmza kiribûn, tifaqek ragihandibûn. Niha di nava vê rewşê de girîngiya wê tifaqê çi ye û bi taybet ew hûn weke peşeq û ew partiyên di nava tifaqê de wê çi bikin? Yani rastî tifaq demekî pêwîst da bû, du sê sal bû henê kar hatibû kirin, bi taybetî deh 11 mehê borî de navendekî diyalog navberê me de hatibû çêkirin û me veguhast astekî bilindtir hevpeymanîkî niha çêbûye. Biryar e ev hevpeymanî hem aliyê dîplomasî, hem aliyê eskerî û hem aliyê siyasî navendê xwe yê rêveberî veke. Û di vî demê de em dizan guhartinên mezin hem Rojhilatê Kurdistan û hem giştî Îranê de hene. Ev hevpeymanî bi rastî jî dikare rolekî pir mezin hem Rojhilat hem giştî Îranê de bilîze. Opozisyona Kurdî, opozisyona Rojhilatê Kurdistanê herî zêde bi rêxistin kiriye. Ji bo viya çavê pir gelê din û pir parçeyê din Îranê jî li Kurd e. Eger Kurd bikaribin di bin vî sîvanên nû de gavên mezin biavêjin ew ê jî werin aliyê me û tevlî vî rêxistinê me ya ev hevpeymanî bibin û ez bawer dikim gelê bindest li Îranê ku Îran welatekî pir netev e rastî jî rengê cuda li Îranê pir in Tirkiye Azerî hene Ereb hene Belûç hene Turkman hene Kurd û Fars û Lor û yanê netewê û netewên cuda olên cuda hene ji bo vê em dikarin bibin sîvanekî ji bo hemû ke bikaribin welatekî wisa demokratîk û xwedê sîstemekî nenavendî. Em çê bikin. Belê heval Zagros dema te wisa daxivê çend pirsên ku têkildarî vê yekê di serê min de derketin me xwest ez niha wan ji ji te bikim yek niha bi taybet ji bo xelkê me yê Rojhilatê Kurdistanê bi destpêkê û piştre jî ji bo yê Îranê. Tişta ku niha tê xuyakirin li pêşiya me çi ye? Mesela em bêjin niha gelê me yê Rojavayê Kurdistanê wê mereq dike. Gelo Rojhilatê Kurdistanê serhildana Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir, dest pê nekiriye ango di nava rojên pêş de Em weke gelê Kurd yên li beşên din yên Kurdistanê û yên ji derve jî wê li Rojhilat û Îranê wê çi bibînin? Yanê rastî jî niha pir zû ye. Şer deh 12 saetê dest pê kiriye. Îran welatekî yanê hinek îmkanê wê şerkirin heye. Ez bawer nakim yanê em ê bêjin rojekî du rojê de wisa guhertinên pir pir zêde ser erdê çê bibe. Ji bo viya gelê me jî û rêxistinên me jî hemû rêxistinên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê em li bendê ne ku derfetê wî çê bibe. Yanê Em ê niha jî kontakt û têkelî û pêwendî bi hundirê Îran û Rojhilatê Kurdistanê re heme heme bijên nemaye, înternet, telefon û hemû awayên têkelî hatiye qutkirin. Ji bo viya hêj zû ye û girêdayê welatê Amerîkayê jî, Amerîka çiqas dixwaze û di vî guhartinê di Îranê de çiqas cidî ye. Ez yanî wek texmîn Hinek senaryo hene, guhartinên mezin çêbibe, guhartinekî biçûk çêbibe û lihevkirin bê û Îran hemberê derve teslîm bibe. Yani her yek ji wan senaryo û çîrok guhartinên mezin tîne. Eger Îran hemberê derve teslîm bibe, hundir de zehmet dibe rewş jiyanî û bi giştî rewşa siyasî civakî hundirê Îran de pir zehmet dibe. Lê eger îmkanê guhartin hebe ku rejîm helweşê û sîstemekî nû bê bê derkeve holê ew îmkan heye ku Îran be ber bi demokratîkbûn ve biçe. Lê aliyekî din de jî hêlekî opozisyona Îranî ku kurê şahê berê dîktatorê beriya Îranê nûneratiya wan dike ew jî mirov dikare bêje tu guhartinêk navberê ew û vî sîstemê danîne. Heme heme dixwazî sîstemekî merkezî, sîstemekî navendî û dîktatoriyekî ji nû ve ve awayekî din ne olî bê, piçekî lîberal û elmanî bêne holê. Lê. Gel rêxistinkirîne gelên cuda hene li Îranê û ev gelên cuda eger pêşengatiya gelê Kurd qebûl bikin û bi hev re em bikaribin mil bi milê hevdu gav bavêjin, belkî îmkanê vîya hebe ku em bikaribin hem Rojhilatê Kurdistanê hem hemû Îranê jî demokratîk û sîstemekî federalî an konfederalî çêbikin. Belê. Heval Zagros çend pirs hene ez dixwazim ji te bikim mama bawekê kin ji be tu bersiv bidê ji ber ku gelek nûçeyên me yên din jî hene em dixwazin parve bikin. Yek niha ev şerê ku hatiye destpêkirin li gorî pêşdîtinên we û li gorî şîrove û nirxandinên we. Gelo ev şer wê weke ê sala derbasbûyî 12 rojan, 13 rojan, 10 roj wisa dewam bike ango em bêjin şereke demdirêj e û ya din jî ya din jî bi taybetî em bêjin bandora vê şerê li Rojhilata Navîn wê çiqasî hebe? Yani heta niha şer wisa xuya dike pir demdirêj nebe. Ew hêrişê ku Îran Amerîka kiriye ser Îranê wisa xuya dike wek bijî gava dudu a pêla dudu a şera par be. Bixwaz îsal jî wan roja de pêlê dudu çêkin û piştî çend meha, piştî çend hefte ya ya piştî demekî pêla sê û çara dest pê bikin. Bawer dikim bixwazin Îranê bi awayekî wisa piçekî demdirêjtir bixin. Meger tiştekî guhartin çêbe. Lê ev tiştekî heta niha heye Piştê çend rojekî dinê bavayekî hinekî zextê zêdetir û teslîmbûnekî di Îranê de çêkin heta gavekî heta demekî pêş de û guhartinên Rojhilata Navîn ez wisa difikirim Îran li her welatekî xistiye li heme heme bêje li Îraq xistiye li Başûrê Kurdistanê xistiye li Urdun xistiye li her welatekî li Îsraîlê xistiye li Qeterê xistiye li Erebistan Siûdî xistiye li Kuweytê xistiye li hemû wana xistiye. Ji bo vê êdî vegera vî rojê çênabe. Îran heta niha bi vî avayî vekirî hemû welatên Rojhilatê Navîn nekiribû hedefa xwe. Ji bo vê ez texmîna min ev e ku Îran ber bi guhartinê mezin diçe. Çawa dibe em ê pêş em ê pêş de bibînin. Lê ev sîstema Îranê êdî di sîstema Rojhilata Navîn û dinyayê de pir zehmet e bê qebûlkirin, bê guhartin. Bel. Heval Zagros dawî eger peyama ki baweyekê Kurd hebe ji bo xelkê me yê Rojhilatê Kurdistan û baweyekê giştî ji bo gelê me yê Kurd em li we guhdar dikin. Yani em hem hundirê Rojhilatê Kurdistanê de rêxistinên me hene hem derve jî wek rêxistinên Kurdî bi taybetî PJAK lê li derve rastî jî pêwîstî me bi alîkarî û piştgiriya gelê me yê Kurd li her çar parçeyê Kurdistan û li diaspora jî heye. Em rojên pêşî de em ê baldar bin û xebat û Gavên ku li Rojhilatê Kurdistan û Îranê tên meşandin, avêtin, em ê baldarî ve bişopînin. Bawer dikim eger guhartinên mezin bê gelê ku li Rojhilatê Kurdistanê pêwîstî wî bi piştgîrî û alîkariyên Kurdên parçeyê din û Kurdê dervê welat jî pir zêde dibe. Belê, Heval Zagros Enderyarî berdevkê têkiliyên derve yê PJAK ya Ewropayê ji bo vê beşdarbûna we em gelek gelek spasiya we dikin. Her hebin. Spas bo we, her hebin. Berê bînerên hêja weke heval Zagros Janî ziman ku ew ne li benda êrişek kesê ne, ew proje û planên wan yên ji bo Rojhilatê Kurdistanê û têkoşîna wan ya di vê çarçoveyê de her dewam dike. Hem di aliyê rêkxistinê û hem jî di aliyê giştî de ji bo vê yekê xebatê didin meşandin. Lê weke anî ziman ku ev şer bandoreke mezin wê li herêmê jî bide kirin. Êdî em rewşa li Îran û ya li Rojhilatê Kurdistanê û bandora wê bidin aliyeke em hinekê derbasî nava Rewşa li Rojavayê Kurdistanê bibin ku ew jî li Kobanê xalên hevbeş li bajarê Çelebî û xeta Enfor hatine danîn. Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Firatê da zanîn ku asayişa Kobanê û Hêzên Ewlekariya Hundirîn yên Hikûmeta Demkî li Kobanê xalên hevbeş danîne û got, Danîna xalên hevbeş di çarçoveya peymana di navbera Qesedê û Hikûmeta Demkî de pêk hatiye. Belê temaşevanên hêja li gorî xalên lihevkirinê yên di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê de ku duh Hêzên Ewlekariyê Hundirîn ya bajarê Kobanê ku derbasî ser riya Înfor her wiha derbasî navçeya Çelebî bûn ku li wê derê hin xalên hevbeş yê di navberî Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş û Hêzên Ewlekariyê Hundirîn yê girêdayî Hikûmeta Şamê li wir hatin avakirin hatin bicihkirin her wiha ku bîroyekî tensîqê Li avahiya ê Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Herêmê ya ku li derveyî bajarê Kobanê dikeve, di wir de hatiye avakirin ku hin endamên yên Ewlekariya Hundirîn yê girêdayî Şamê di wir de ne, ew jî ji bo xebatên tensîqê. Em ê van giha bêhtir ji yek ji rêveberiyên Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê bajarê Kobanê Xelîlê Xanê ku li kêlek me amade ye, em xêratina we dikin hevalên Xelîl. Niha doh bîroyekî yê. Tensîqê çêbûbû li avahiya Rêveberiya Hêzên Ewlekarê Hundirîn ya Herêmê ya ku li derveyî bajar jî dikeve. Xebatê wê bûroyê wê bi çi rengî be, ev ode bi çi rengî hatiye amadekirin wê li ser çi xebatan bisekine? Odayek hate çêkirin li Kobanê zaten dervayî bajar e. Ew oda ji bo tensîqê rêveberiya ya Helebê ya muhafazeyê û wek me Kobanî, rêveberiya Kobanî ew oda hate çêkirin ji bo ku em kanibin bi hevdora tensîqa xwe û kar û xebata xwe li ser erdê bimeşînin. Niha duh derbasbûnekî we yê serê Enfor hebû, yê Çelebiyê, her wiha navçeya Çelebî jî hebû. Xalên hevbeş li wir hatin çêkirin. Em dixwazin bêtir tu behsa wan yekan bikî, çend xal bûn, li kê derê bûn û ev xebat çawa meşiyaye? Rast e, zaten hûn dizanin me behs kirî ku ew hevpeymana ku hatî çêkirin, piştî wê jî ku tiştê ku me meşandî li ser erdê, li Milî Şêxler destpêkê ew merheleya yekemîn bû. Me hinek nuqteyê xwe wekû demcekê hate çêkirin. Her du quwet bûne yek bi hev dira. Me nuqteyê xwe yekê ava kirin û xwela hate xelaskirin. Herî dawî jî em îro sê çar roj em li milê Helebê bûn, muhafazeyê bûn. Em û hevalê xwe qederî nêzî 150 hevalî jî ê asayîşa Kobanê me bi xwe re bi derbasî wê derê kir. Wekû civînekê, wekî tensîqekê tişt nehatine çêkirin. Ser wî esî em do bi şev jî em derbasî merhela duya bûn milê Çelebê. Li alana Çelebê zaten hinek nuqteyê jî me bi hev dira Em derbasî wê derê bûn, me bi hev de rê jî ava kir. Hinek nuqte wekû hewacizê ku hatî danîn. Çend nuqte ne li milî Ebû Siraçkî nêzîtir heyanî Çelebê û gundê Çelebê û hinê Xerab Eşkê jî ew li wê diwêrê jî me nuqte ne danîn, hewazê xwe danîn. Li milî Cirîn jî hinekî hewazek di dihate danîn. Zaten heyanî gundê Xerûs me li wê derê jî nuqteke xwe danî. Kar û xebata me ser vî esî bû û me kar û xebata xwe merhele diyayî niha bi rê ve biriye. Ku em ji niha êdî li bendê ne ku wekû her du hêzên me yên eskerî ê wan jî ya vê terefî jî ê me jî ku ew hinek xwe vekişînin. Bînerên hêja nasnameya heşt cangoriyên azadiyê yên din ku di berxwedana rûmetê de şehîd bûne, îro ji aliyê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve hate eşkerekirin. Qesedê diyar kir ku ev şervan bîstê çileyê li Sirîn û Hesekê şehîd bûne. Qesedê behsa lehengiya şervanan kir û soz da ku ew ê her li ser şopa wan parastina gel û herêmê dewam bikin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê derbarê heşt şehîdan daxuyaniyek da. Navendê got, Heşt şervanên me efsanên lehengê di meşa têkoşîna gelê me û hêzên me de nivîsandin. Ji bo jiyanekî azad û birûmet bi lehengî û baweriya kûr a bi dozê ve li hemberî êrîşan şer kirin. Qesedê diyar kir ku şervanê wan mînakên lehengî, disiplîn û rihê berpirsyariyê bûn. Di wê baweriyê de bûn ku dayîna berdêlan diriya jiyanekî birûmet ji gelê xwe re wateya herî bilind a dayînê ye. Qesedê sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û teqez kir ku dê peyama wan di meşa azadiyê de zindî bimîne û heya dawiyê bi rêgezên şehîdan ve girêdayî bin. Gorî daxuyaniya Navenda Ragihandinê ya Qesedê nasnameyên şehîdan wiha ne. Yasîn Meyûf bi nasnav Demhat Arîşa li Arîşa ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Sirrînê şehîd bû. Cabir Şêxmûs bi nasnav Demhat Serêkaniyê li Serêkaniyê ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Sirrînê şehîd bû. Ruha Hesen bi nasnav Diljîn Mazlûm li Amûdê ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Sirrînê şehîd bû. Îmen Elmeyah bi nasnav Rûken Çilaxa li Çilaxa ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Sirrînê şehîd bû. Dîndar Por, bi nasnav Şervan Bêrîtan, li Colemêrgê ji dayik bûye, bîstê çileya 2026 an li Serînê şehîd bû. Omer Emmo, bi nasnav Ceger Welat, li Serêkaniyê ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Hesekê Aliya şehîd bû. Ferhad Mihemed, bi nasnav Serhed Rojava, li Hesekê ji dayik bûye û bîstê çileya 2026 an li Hesekê Aliya şehîd bû û Mihemed Ehmed, bi nasnav Şêro Hesekê, bîstê çileya 2026 an li Hesekê Aliya şehîd bû. Bînerên hêja li Qamişlo û Tirbespiyê bi girseyê cenazeyên şehîdan hatin oxirkirin û soza domandina têkoşîna wan heta serkeftinê hate dayîn. Xelkê Qamişlo şervanê Qesedê Aram Qamişlo, Şervan Bîrhat, Fedakar, Devrîm, Pasor, Serxwebûn û. Her wiha Bahoz Serhed ku di navbera 18 22 Çileyê de li Reqa, Tebqa, Sirrên û Keremayê şehîd bûne bibîranîn. Her wekî cenazeyê şehîd Şervan Bêrîtan oxirkirin û gotin, Em ê heya dawiyê şopdarên riya şehîdan bin. Şervana YPJ'ê şehîd Rûken Çilaxa jî bi merasîmeke li Tirbespiyê hate oxirkirin. Şehîd Rûken bîstê Çilegê di bersivdayîna êrişên komên hikûmeta demkî ya Şamê de ên li ser Sirînê şehîd bûbû. Sûnd dixwin xwîna we ey şehîdê bê mirin. Sûnd dixwin xwîna we ey şehîdê bê mirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Bi ruh, bi dem, nefdîkeya şehîd. Şehîd namirin. Em wek xelkê Rojavayê Kurdistanê her tim em dibêjin azadî hedefa me ye. Serkeftin hedefa me ye. Ala me her tim bilind e hevalno. Nîşana serkeftinê her tim ya me ye. Belê bînerên hêja em li vir digêjin dawiya bultena xwe ya saet heft û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.